Newroz e, tu bi tenê yî li malê. Li dengê gavên bêdengiyê guhdarî dikî, li ahînên Efrînê wekî ku bang li te bike. Tu ê çi bikî bêhtirî ku rahêjî Efrînê di dilê xwe de û ber bi gotinên xwe de biçî, ber bi êşên xwe de. Tu ê çi bikî? Destekî te bi te re, destê din di nav axa Efrînê de li şahiya Newrozê digere di nav xwîna kesk de ku çiyayên Efrînê bêhtir ber bi keskahiyê de dibe. Li asîmanan li cem ewrên ku dilê Efrînê ji te re digotin her dem tu ji Efrînê hez dikî. Bêhna çiyayên Efrînê ji gotinên te dibare. Efrîn di nav xewnên te de kevokek hildifire, li ser şaxên Newrozên te dadikeve, tu hildifirî li gel Efrînê, li gel Newrozê li bîra te tê. Hinek ji stranên te li Efrînê man. Hinek xewnên te, dildariya te û hemî bîranînên te yên hîna xunavgirtî, ez ê Newrozê bi ku de bibim? Ji xwe re dibêjî, ez ê li hêviya Efrînê, li hêviya Newrozê bim. Ez ê rahêjim xwe û bi keskahiya dilê Efrînê ber bi meydankê de biçim. Li wir goneynika asîmanan, li wir ku asîman porê xwe şeh dike dema pêlên meydankê radibin û dilê min lê dide weke ku bigihêjim zinarên çiyayan li bilbilê. Ez xum xuma stranan dibihîzim. Dengê govendeke berfireh li ber çev te telî, diyar e ku şer giran e. û nameyeke hezkirinê gihiştiye destê serkêşê govendê. Destmala xwe li ba dike lewra li destan binihêrin, li tifinga li mil li min ku rûyê min vedibe bi bêhna axê li gel barana yekem. Dest bi mirina xwe dikî dema vedigerî xwe. Guber bi gotinên xwe de diçî careke din, weke ku şeva te bi ser te de bikeve, weke xemgîniya di çavên dostê te de li Efrînê dema xwe li paş xwe hiştin. Malên xwe, kenê xwe û ber bi gotinên te de hatin tu wê çi bikî ji xwe? Newrozeke hana. Tu ê bilingiya li derdora xwe biguhêzî kîjan stranê? Tu ê mirina xwe diyarî bikê kîjan jiyanê? Qêrîna xwe bibarînî bi ser kîjan cîhanê? Newroza tu tenê yî li malê. Li wir li cihê ku te carekê hez kir. Hemî ehlîman li şûna kulîlkên te dikin dîlanê. Ber bi dawiya xwe de diçin Efrîn e ev. Li esîmanan gul bihuştê bû rojekê. Çi wê ber bi qadê de bir. Bersiv li cem kê ye, kî dizanê? Newroza tu bi tenê yî li malê. Dergehên te yên vekirî li hêviya mîvanan pêşwaziya xemgîniya Efrînê dikin. Gotinên ku Efrînê di dilê te de dilorînin, destpêka Efrînê, çemê ku bi nazikbûna Efrînê di ber Nebî Hûrî re dibare û xeçxecokên sor ku nû li Kefercenê di nav keskahiya xewnên te de vedibin li hêviya te, li vir Newroz dest pê dike. Weke ku zaroktiya te derbas bibe. Weke ku li pey zaroktiya xwe bikevî li pey gotinan dikevî. Li vir tu bi tenê yî û Newroz derbas dibe. Tu hîna. Li hêviya Efrînê li dergehê xwe dinihêrî, li xwe dinihêrî. Kesek derbas nabe bêhtirî bêdengiya ku tiştê tu naxwazî dibêje.